görmezden gelen bir yargı ve devlet zihniyeti. Di doza girtina HDP da maveya bu berevaniya neviskiya HDP hati diyar kirin 25 mijdarê tijî dibe. Piştre proseya berevaniyên devkî û amadekirina raporta dozê heye. Dema ku raport digihîje endamên dadgeha destûra bingehîn jî, serokê dadgehê dê bo nirxandina raporê û biryarê rojekê kifş bike. Heger 10 ji 15 endamên dadgeha destûra bingehîn bêjin erê, HDP tê girtin. Ji bilî egera qebûlkirina daxwaza girtina HDP yan jî redkirina vê, doz dikare bi qutkirina alîkariya gencîneyê bo HDP jî encam bide. Dosyada işlenmemiş bir takım delilleri Serdozgerê Komarî gelek delîlan tevî ku dema wî tijî bûye, radestî dadgehê dike. Tiştên ku ew wek delîl nîşan dide, beriya niha çûbûn dadgeha mafên mirovî ya Ewropayê jî. Ev doz ji aliyê desthilatê ve hatiye vekirin û dozeke siyasî ye. Lê em bihêvîne ku partiya me nayê girtin. Li aliyê din egera girtina HDP li gel nêzîkbûna hilbijartinan dikare zêdetir bandor li balansên siyasî bike. Şarazayên babetê dibêjin, heger HDP vere girtin, piştgiriya bovê dê bibe sê pişk, ji ber ku denkderên HDP jî di salên davîn de ji siyaseta HDP razî nînin. Seçime gidilen bir dönemde HDP'nin kapatılması Heger HDP vere girtin de hilbijartinan da sê eger li pêşiya dengdêran e. Yek boykotkarina hilbijartinan e. Di du hin dengdêr dikarin piştgirî bidin muxalefetê. Ya sêyem jî ew e ku HDP partiyek bi navê Partiya Herêmên Demokratîk bû ew egerê damezrantiye. Hin dengdêr dikarin deng bidin ev partiyê. Doza girtina HDP sala borî serê havînê hatibû vekirin. HDP bi tawanên vek tehdîtkirina Yekîtiya Komara Tirkiye û temsîlkirina PKK tê tawanbar kirin. Ji bilî Partiya İYİ partiyên serekeyên muxalefetê rexne li ev dozê digirin. Lê HDP reaksiyonên ji muxalefetê lewaz dibîne. Demek Kürt beriya niha cîgirê Wezîrê Navxeyê berê vek endamê dadgeha destûra bingehîn hat diyar kirin. Helwesta wî hêj nediyare belam giring e. Ji ber ku 5 endamên dadgehê bi helwesta xwe ya muxalif tên zanîn, lê li gorî pêşbîniya neh endamên din di derbarê girtina HDP de dikarin dengê erê bikarbînin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.